Li welatê Îtalya ahengek hate derxistin bi rêveberiya rêxistinan. Rêxistina yekemîn nas dibe Linutti Della û rêxistina din nas dibe Simiso Dora. Ev her du rêxistinana ji bo penaberan kar dikin. Xelîl gel di endaman ku wan jî pirtûkek çap kirin li ser jiyana penaberan û bi taybet ser jiyana Mûsa Xelîl. Mûsa Xelîl daxwaza wî ku ev pirtûka navê wî bi kurdî bê, navê xwe Ka Jîn. Ev pirtûka çap kirin li welatê Îtalya. Lui adesso ha messo in sicurezza la sua famiglia, non lo è perché in questo momento la sua famiglia di origine, padre, madre, i suoi fratelli, tre fratelli vivono, vivono in Siria, ad Afrin. Afrin è in questo momento occupata dall'esercito turco e dall'esercito libero siriano, che sono dei terroristi che hanno messo, diciamo, tuttora stanno mettendo a rischio e pericolo la vita dei suoi familiari. Her du rêxistinan dixwestin ku di hundir wê ahengê de hemû endam û kesên bi wan re alîkar ku wana rêzgirtin bikin. Di nêva kesan de yek hebû Kurd bû, ew jî ji xelkê Rojavayê Kurdistan ji bajarê Efrînê. Nas dibe Mûsa Xelîl. Mûsa Xelîl endamek bû bi wan re bû li welatê Yonanê. Mûsa Xelîl jiyana xwe niha li Frensa derbas dike. Li ser daxwaza her du rêxistinan ku Xelîl ew jî herê li wê derê amade bibe ji bo wî jî rêzgirtin bikin. Mûsa Xelîl li wê derê de li ser rewşa Kurdistanê û li ser rewşa Efrînê bi taybet ji wan re da xuyakirin û li ser axivî. I have just a small message. Before Kurdish people, he help Europe people. Just Kurdish people, he speak for ISIS stop. Now my country, Kurdish country, Afrin, he want help. He want European people help. Because before Afrin he help. I hope new help too for Afrin. Bijî Kurdistan, bijî Kelabistan. Her wiha dawî da Mûsa Xelîl da diyar ji berçavê fêm re ku hemû Kurdên derveyî welat ji wan tê xwestin kar û xebat bikin di çi warî dobilmasî de bê ew ragihandinê de bê di hemû waran de gerek em kar bikin ku em ji xwe welatê derve re bidin naskirin ku ew jî li gel me bisekinin ku em karibin tiştekî ji bo mavê xwe pêk bînin. Di vê demê de ne hemû tişt bi çek û bi şer e ku em karekî pêk bînin. Şêro Zêdan, Berçavê Fêm.